Di çarem roja sala nî de sê haletên xwekuştinê û haletekê kuştinê li Dihokê rî dan. Verêjên qeyranên siyasî û aborî li Herêma Kurdistanê roj bo rojê diyar dibin. Diyarde xwekuştinê ku di civakê kurdî de nebû yan jî bi degmet hate dîtin, lê niha xwekuştin pêş tawana kuştinê keftiye. Û di sala borî de 41 haletên xwekuştinê beramber sî haletên kuştinê li sinûrê parêzgeha Dihokê hatine tomarkirin. Şivêdî li nêzîkî demjimêr yazdeh polîsên me li qeza Amêdiyê hatin agahdarkirin ku li gundê Dergela Mîsabegê ku ser nahiya Kanîmasê ye ku zalamekî li wê rê hatiye kuştin. Ekser polîsên belgên guneha û polîsên Amêdiyê digel polîsên bingehê Kanîmasê Seredana wî cihî kir, ew cihê tawan lê hatiye encamdan. Diyar bû ku zalamek bi guleyên Kilaşinkofê ji layê hindek nenyasan ve hatiye kuştin. Hejî gotinê yanî ev zalamê hatiye kuştin an ku ev zalamê dan emir bi tenê di mal de bûye hatiye kuştin û ew mala lê hatiye kuştin jî û ew gundê lê hatiye kuştin çend malekê kêm lê ne. Ev zalame û hevjîna xwe bi tenê di wî xanî ve jiyan û hevjîna wî êvariya dihî seredana Duhokê kiriye ji ber nojdarî ew zalam tenê di mal de bûye. Li dûr egerên serhildana diyardên kuştin û xwekuştinê mamosteyekê zankoyê dibêjit, sosyal mîdya û drama biyanî egerên serekî ne. Zêdebarî qeyrana darayî û têkçûna bihayên komelatî. Boşayiya ayînî û îmanî jî mirovan berev rewşeka derûniya berteng vedibet û derencamên xirab jê peyda dibin. Gelekê heyîn evêt mesailêt nefsî têk vedidin an mamostayêt îlacê xelkî dikin. Bêjin ew kesê xwekuştin niyeta xwekuştinê hebîtin. Heke pênc deqe gelekî baxvît bawerî pê hebîtin, 50 sedê ew hizra xwekuştinê dê serê wî de rabîtin. Bes heke kes ne bes gel xwe bi tenê baxvîtin, berevtirê berev xwekuştinê çêtin. Yanî delîva çareseriyê geleka hey heke ew pêngavê diristî bêne havêtin. Haletê timişen ew xemxor dikêmin. Berravkirina rewşenbîriya ku mirov xwe nekujîtin, întîhar neketin nîne nav civakê me de. Belku belavkirina rewşenbîriya çavlêkirinê hema bo dramayê bît, bo sosyal medyayê bîtin, bo xerbî bîtin, hema jiyan çawa rê ve biçit rê ve biçit. Bi xelkî ji muşkileyên nekî xwe dikijît xwe nekujîtin. Mixabine civakê me yê kurdewariyê û kuştin nav de gelek geleka kêm û xwe kuştin êkcar ya kêm bû. Vê gavê bigehîte wê derecê ew jî minafisa hindek civakê dî biketin. Di mawê çar rojên destpêkê yên ev sala de şeş haletên xwekuştinê li Dihokê hatine tomarkirin. Piraniya wan kesên xwedikujin jî genc in. Ev çende jî bo nebûna hişyariyê û çavlêkirinê di torên civakî de vedigerît. Û pêtivî tête zanîn kesên xemxûr di navendên perwerdê de û mamostayên ayînî û kesanên rewşenbîr û derûnnas rolê xwe di kêmkirina diyardên kuştin û xwekuştinê de bibînin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.